Mijîlî çi karê nî? Ez ê mijîlî karekî me yanî wek surprizek. Kê tu kiriye hunermend, hez û şiyanên te yan jî peymangehê? Peymangehê rêkeke gelek û gelek û berfireh da ber singê min. Gelek spas bo her hemî mamostayên min ku hemî gava jî demê ez peymangehê û heta hanûke jî gel min gelek gelek tarîkar bûn. Ew rêka min bû, ewan bo min rêk dana ku ez beref aristekê dî ve biçim. Anku peymangehê tu berniyaz kirî? Wek peymangeh ez fêrî jenîna amîrên ritmî bûm. Her wisa dengî jî min neviya çêro strana meselen bêjim. Bo min yek ji xwe kesa bû ku berdewam palpişt û piştevanê min bû heta anûke jî. Her hez ket ez bêjim. Ha gulokê gulokê û sahîbabê gulokê Ha gulokê gulokê û kerbabê gulokê Kîçikê şemamokê û sahîbabê gulokê Kîçikê şemamokê û kerbabê gulokê. Tu neyê peşîmanî te ev klîpe çêkirî? Nexêr ne, her karekê ez dikem yê li ser peşîmanî nim çiku berî Ez klîp bikem û berî kar li ser bikem min hezra gelek tişta da kirî paşê min klîp kirî û min. Rexneyên klîpa te yanî çi kar tê kirin li te kir? Bi giştî jî rexne bû min bi xwe bi xwe wekî palderekî dî an jî pûşeka dî ye bû çi tiştî bû pêngaveka zêdetir ser ket. Yanî çi tesîra xwe wisa li min nekiriye. Berova jî ya wel min kirî karê bihêt ez gelek baştir ser birawestim, cantir çêkem tune ev. Te çi heye bo wan kesa bêjî bi rûyekî dî sehkiriye klîpa te? Her kesek dê bi şêwazê xwe têgehî, dê wekî xwe têgehî ka bîrdanka wî de meselen çi tişt heye, di eqlê wî de çi tişt heye, çawa tê digehî, çawa di folklorê xwe digehî ew wisa yê têgehiştî. Gelek stran meselen kim yanî xirabtir, peyv gelek neşirîntir yê hatîne gotin. Belê yekî beref aristekê dî ve bir ev babet e. Bo min ew ne muhîm e, ne giring e. Ya giring tune ew e ez wî folklorî dubare sax bikem ev e û dubare pêşkêşî wo genca bikem ev ê nûke Li temenê min û jêr temelê min. Tu heş çi xwarin dikey? Wek xwarin ez gelek heş tirşkê dikem, kutil dewkê, avşirînkê. Ji xwarina jî Hindek cûrê dixwarina ez dizanim çêkem. Bes ez mihawile dikem ku bişêm tirşikê rojekê çêkem bes ez tirs dikem bê me qutan. Kî pitir girîngiyê dide te sosyal yan TVyên me? Ez bijime te sosyalê pitir nizanim bijime te TVya pitir nizanim. Lê bi şêweyekî giştî ez hizir tê de dikem ku sosyal pitir e. Çav û dil hîviya min î, parçeyên hinda ji min î. Çima hinde dûr ji min î, tu dostî yan dijmin î. Çima hinde dûr ji min î, tu dostî yan dijmin î. Ma nizanî ez bendanim, ez ber çavê te dizanim. Ma nizanî ez bendanim, ez ber çavê. Qet venabit. Eger jî min rojek mabe dê digel çav û xalan bit. Eger jî.